jinan ku îro belki peşektiya azadiya hemû gelan dikin, hemû zimanan dikin em bêjin qedexe naye kabul kirin, astengî naye kabul kirin, her zaman, her din, her ol, her renk gerek bi hebûna xwe hebe, ji bo vê yekê jî em bêjin êdî hemû ziman gerek fermî be, taybet zimanê Kurdî gerek zimanekî fermî be. Spas.